Mesîh ser we re be hûn çi dikin çi nakin. Wekî hûn zanin me nubûetê Mesîh me xilas kirin, nubûetê mîladî gênde, silbê gênde û qiyametê gênde ji nav mirina ji kitabê Tewrat û kitab Lembiyayê piştî Mesîh û Zabûr ve. Me ji hersê ku me giya nubûet me dixwendin û tehqîqa nubûe jî me hewl da. Fe hûn karin çi têkevin sefhê dere û karin nubûet û jin ve lê sêr kin. Fe hiro me dixwast ez ji we pirs kim jî hûn dixwazin em bi çi bibelişin. Fe di îxtîrah min hene. Em kijanê ji berî kijanê em ew bikin. Erê fe ê yekê ino ser tarîxê Kirmanca di Kitabul Muqeddes de û ê didiye jî ino em ji Încîlî sifteh de Încîlî Mette de em îshah bi îshah em sekin çi tiştî muhim mucîze der ew ê tebşîrê tê de hene em bi hev re bixwînin û şerh bikin der bikin. Fe hûn kijanê dixwazin ova ser şaşê niko derkevê û hûn kanin îxtiyar kin û paşê jî em ê bibelişin. Tamam. Saeta we giya xweş. Û sey vîdeo jî muşereke kin û like û der. Lano vê vîdeoya dixwazim pir belo bibe manê ino reî giya bibîsim. Ne ez daxim paşê hinek nacbînim paşê wana bibe. Tamam. Saeta we giya xweş.